Tevî metirsiya koronayê li nav Kenîseya Seyîdetû Dîmeşq li Şama paytexta Sûriyê, welatiyên Krîstiyan di rê û resmên birêvebirina Qidasê cejna rabûna Pêxember Mesîh de amade bûne. بالرغم من كل الظروف اللي عم نعيشها خاصة أول شيء ظرف الكورونا. Tevî hemû rewşên ku em tê re derbas dibin bi taybetî ji ber koronayê me gelek kesûkar û hevalên xwe ji dest dan ku niha qonaxa wê ya sêyem li welat belav bûye. Tevî vê yekê jî em dibînin Sûrî tên kenîseyê û nimêjê dikin. المواطن والشعب السوري عم بيجي على الكنيسة بده يصلي. 10 sal ji krîz, şer, wêranî, kuştin, derbiderbûn û herifandina aborî ku Sûriye tê re derbas dibe, Krîstiyanên vî welatî dixwazin bi rêya rê û resmên birêvebirina Qidasê Cejna Rabûna Mesîh bibêjin ku piştî dîtina derd û êşan divê aştî û aramî cihê xwe li Sûriyê bibîne. يعني مثل ما المسيح الأسبوع كان هو أسبوع الآلام للمسيحيين. Weke çawa Mesîh di vê heftiyê de derd û êş dîtin ku bo Mesîhiyan heftiyeke pîroz e da ku mirovatiyê rizgar bike. Em jî her roj ji ber vê cenga demdirêj, ji ber korona, krîza aborî û koçberbûna xelkê xwe derd û êşa dibînin. Li gor dîroknasan di destpêka damezrandina dewleta Sûriyê de rêjeya Mesîhiyan li vî welatî 30% bû. Berî şerê navxwe yê Sûriyê rêjeya welatiyên Krîstiyan li Sûriyê ji di navbera 8 heta 10an bû. Piraniya wan jî Ortodoks in. Li gor rêxistina Diyaloga Olan a Navdewletî Konrad Adenauer a Elmanî, 700,000 Krîstiyan ji tevahiya 1,200,000î ji ber şerê navxwe yê Sûriyê reviyane û li derveyî welat bi cih bûne. Loloxan, Rûdaw.